Projeya PKK ya dorpêçkirina Başûrê Kurdistanê beşê du. Paş ku PKK ji Kerkûkê, Şengal û Maxmûrê ve Başûrê Kurdistanê dorpêç kirî, armanc ew bû bikeve hundir û hinek deveran bixe destê xwe. PKK pêvajoya Daişê ji xwe re baş bikaranî. Hikûmeta Başûr nikarî bo armanca PKK rast bixwîne. Di hesaba wê de PKK jî partiyek Kurd bû. Dema wext hat ew ê vekişe. Ew nêrîna kêm bû sedem PKK xwe li bajêran ava bike. Ev hewlê nesiyasî bûn, ajanî bûn. PKK piştî 2013 stratejiya xwe li dijî Başûrê Kurdistanê guheran. Şerê cihçêkirinê yê ku nikarî bû li Tirkiyeyê re bimeşîne, li Başûrê Kurdistanê û Iraqê meşan. Ji bo vê armancê jî du xal bikaranîn. Xala yekem, PKK nakokê di navbera Şîa û hikûmeta Başûr de wekî derfet bikar anî û li gel Şîa tevgeriya. PKK bû darê destê hikûmeta Iraqê li dijî hewlêrê. Bi Kurdî, PKK ji bo dorpêçkirina Başûrê Kurdistanê û cihkirina xwe li hewlêrê, Bexda û Tehran girtin û ji xwe re kirin palpişt. Xala duyem, PKK li ser partiyên Başûr dileyîze. Ji xwe re li Başûr PKK pir kêm leyengîr hene. Hejmara kesên dibêjin em piştgiriyê didin PKK bi dehan tên hesab kirin. Girseya ku PKK di çalakiyên xwe yên Başûr de bikartîne, hemû endamên yenekê yê girt û goran û newey nû ne. Ji ber ku yenekê û PKK tifaqek heye û yenekê desûr daye ku PKK girseya wê di xwepêşandana da bikar bîne. PKK bi vê rêkê hewl dide girseyekê nû ji xwe re çêke. PKK ji van partiyan re dibêje hûn êrêj bikin em ê pêşiya we bikevin. Li havîna 2020 yekem car ev taqlîd li Zaxo, Helepçe û Silêmaniyê ceriband. Armanca PKK ew bû derbeyek li dijî hikûmeta Başûr bi alîkariya wan partiyan çê bibe. Lê dema ku PKK nikarî vê yekê bike, hewl da statûya Başûr bi dawî bike û herêm bibe du beşên îdarî û ji bo ku bigehe vê armancê dest bi rêxistinekirina tora sîxuriyê kir. Hewldanên PKK ji bo damezrandina torên sîxuran li Başûrê Kurdistanê bi gelek awayan tên meşandin. Weke rêxistina Nelepê ya Girêdayî Cemîl Bayek, îstixbarata HDP ya Girêdayî Murat Qarayelan bi vê erkê radibin. İstixbarata PKK karî di demekî kêm de di nav gelê Başûr de xwe bi rêxistin bike. Wan tevnên xwe li ser kesên Bakurî û Maxmûrî û koçberên Rojava danan. Ji wan kesan re kafe, xwaringeh, firojgeh û şêrîkên avakirinê çêkirin. PKK ji bo ku xebata xwe ya li hember wan mirovên Bakurî bi hêsanî bimeşîne, ofîsa HDP li Hewlêrê bikaranî. Ji ber ku ev ofîs bi Qendîlê tê meşandin. Nûnerê HDP yê Hewlêrê 6 salên xizmetê li nava PKK hene. Ev ofîs bûye saziya çêkirina endamên îstixbarata PKK. Ji wanan bi navê çêkirina avayan dişîne duhok û Hewlêrê. Hejmarek ji wan dike garson li xwaringehan. Ew garson ajanên PKK ne. Wan amûrekê biçûk bi navê Kêzik heye. Ew wê amûrî didanin jêr maseyên xwaringehan. Ji bo ku guhdariya axaftinên berpirsan bikin. Mehmet Dağ yê ku cinayeta hoqebazê encam dayî mînakek zelal e. Ji ber ku wî jî li xwaringehan xebitiye. Kadroyên PKK bi xwe jî bi vî rengî têne wezîfedar kirin. Nûnerên kenekê yên Başûr kadrên PKK yên 6 salan e. Saziyên medyayî yên PKK li Başûr wargehên serekê yên sîxurî ne. Çî dibin navê Ronahîstêr TV yan jî Tevda Prês. PKK li derbeyê xwe jî rojnamegeran wek ajan bikartîne. Mînak sîxurên PKK ew ên ji hêla hikûmeta Başûr ve hatine eşkerekirin û vîdyoyên îtirafên wan weşandin. PKK jî hemberî vê di adarê da li Stêrk TV bernameyek weşand û gelek gundiyên Qendîlê bi zorî wekî sîxur dan nasandin. Lewma ger Başûrê Kurdistanê dixwaze nefesekê bisîne, gereke ewil car ajanên PKK yên ku ketine di saziyên medyayê da cîhana karsazî, kafa û xwaringeh, nexweşxane û nîzama gişî da ji nava xwe paqij bike. Ji ber ku PKK pergala îdarî pûç dike, di rizîne û mecalê ji bo bûyerên provokatîv ava dike.